Navê min Nûcan Gabar e. Navê min ê rast Yara Mistefa ye û navê dayika min Emîne ye. Navê bavê min Mihemed e. Ez di sala 2000 de ji dayik bûme li Efrînê û sedema tevlîbûna min yanî ez ji şerê Efrînê bandor bûm. Li ser esasê ku ez tolê Evilê şehîd rakim di sala 2018 de wisa tevlî nava Evila bûm. Ez ji bo seroketî yanî ew ku meselan ez da bêtir di jiyana xwe de di her di milê fikir de çi milê ew de yanî ew xwe xurt bikim rastî jî yanî rast berkim seroketî tecrîdek li ser e ama em wek jin em wek jin çawa em rast em pê pir diêşin lê ema di jiyana xwe de di ewê xwe de di ew tekoşîna xwe de daha bêtir em xurt bikin û ji bona ku yanî rastî jî em vê derê yanî seroketî re bin yek ji bo wê jî yanî seroketî ji bo me her kesî ji bo taybet jinên Kurd hemû jinan yanî seroketî ji bo me yanî esas û yanî cuda ye jî. Gotina min dayî da bêtir em di jiyanê xwe di jiyanê de xwe xurt bikin. Yanî ji seroketî re tecrîdê ku li ser seroketî heye em bi tevlêbûna xwe bişkîne. Nav xwe çi bi tevlêbûnek xurt bi awek xurt yanî tecrîda li ser seroketî em bişkînin yanî seroketî wisa fizîkî azad bikin. Yanî rastî jî em vê sozê didin seroketî giştî vê dibêje.